Pêr Enfal û Helebçe, Dihî, Efrîn û Şingar û Kerkîk, Evrûke, Eşrefiyê û Şêx Meqsûd. Miletê Kurd ew miletê 70 milyon kesî li Rojhilata Navîn take milete bêdewlet gel hindê jî cîhan hemî li ser koke ku evî miletî qir biket yan bêdeng in ser yan piştevan in qirkirinê de. Peymangeha Teknîkî û Pîşeya Rend li parêzgeha Duhokê Evrûke bi ruh û giyan, dil û derûn gel Rojavayê Kurdistanê ye. Peymangeha Rend ya Teknîkî bi kadir û staf û mamosta û qutabiyên xwe ve û gel tevaya xelkê Duhokê hevxem û piştevan û Dilê Rojavayê Kurdistanê ye, bi wê yekê ev şepola tund û tîjiyê, ev şepola cînosaydê û qirkirinê li ser Herêma Kurdistanê şermizar û û tişnav bibeyn yan jî bêjîn şermizar bikeyn, fihêt bikeyn. Xelkê Herêma Kurdistanê hemî tex û çînên xwe ve Xema wa xema xelkê Rojavayê Kurdistanê ye. Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê û Serok Barzanî di van çend rojê çûyî de rolekê mezin hebûye bo hêwirkirina vî barudoxî, dîsanekê jî peywendiyên duqolî digel mezin e berpirsên hem yên Sûrî hem yên Rojava û bi taybet Emrîka hebûye bo yekê ku vî babetî çareke nû îkla ker. Navê Peymangeha Rend, navê Qutabî û Mamostaya em vî babetî Ser û ji bin ve şermizar û riswa dikeyn xelkê Herêma Kurdistanê, ruh û giyanê digel Rojavayê Kurdistanê. Sedam Hisên û Erdogan û Ebo Mihemed Colanî ku navê xwe kiriye Şere lê kevlojankê wî diyar bû ew terorîst e evê ku heta dihî jî DAIŞ, heta dihî jî Ensar el Sunne qirkirina Kurda li defî wekî vexwarina avê ye. Xwînrêştina gencên Kurda li defî yarî û pêtra nekirine. Ji ber hindê jî gelek giring e xelkê tevaya Kurdistanê, mirovdost, xelkê cîhanê tihana gelê me yê Kurdistanê biçin, nehêlin zêdetir ev siteme li ser wa hebîtin. Eva ku rî det li Kurdistana Rojava bi taybet li van herdu gerekên gelek biçîk ku 4-5 hezar kes bergiriyê li 400 hezar kesa dikin bi hemî çekên mezin tank û zirîpoşa, piştevaniya nîvdewletî, dronê, leşkera, xelkekê yê zêdetirî 50,000 serbazên yên karpêkirî bizavên terorî de evroke qest kiriye ser va herdu taxa û cînosayda wan taxa rakiriye. Daxwaza me ji civakê nîvdewletî ew e tana miletê Kurd bihên, daxwaza me ji part û layên siyasiyên Kurdistanî ew e êk helwîst û êk gotar bin li hember van neyara, daxwaza me ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ew e ya çiyan dabîtin wekî pêştir kirî kar asaniya biketin ji layê mirovî û ji layê tenduristî û pêşkêşkirina babetên lojistî ve bo xelkê me yê Rojava daxwazê ji rêkxirawên nîvdewletî dikin vî babetê hestiyar cidî wergirin û kar li ser bikin da ku qirkirina miletê Kurd bi dimahî bêtin baştirîn çekê destê miletê Kurd a êk rêzî û êk girtine. Bijî berxwedana Rojava, bijî Rojava, bijî Kurdistan, bijî xelkê Kurdistanê. Serşorî û fihêtî bû neyarên miletê Kurd, taybet jî rijêma nû ya Sûriya, eva bi navê rijêma demokrasî qirkirina Drûz û Kurda dest pê kiriye.